Bazarê kirîn û firotina zêrî li bajarê Zaxo li kêmê de ye û hewlatî pitir zêrî difiroşin ji kirînê ji ber ku qeyrana darayî rewşa wan ya aborî berev xirab bûnê ve biriye û neçar in zêrê xwe bifiroşin da ku jiyana xwe pê dabîn bikin. Her dîsan pêkînana prosa hevjîniyê jî li kêmê de ye û barê gencan ji bêkarî û mûçeyî quristir bûye. Da pitir pişê di jiyana xwe bi rê ve bi da aramtir be. Nûke ez nizanim. Heke min şol nebit ez neşêm jiyana hevjîniyê pêk bînim. Hêviya min tenê ew e hikmeta me delîva karî bo gencê me bînit yê daxilî. Delîva karî bo gencê ji derve dibînit pitir. Rolî bo gencê ji derve pitirê dibîn şên yê daxilî yê navxweyî. Û evroke yanî tawî radey zêr gelek gelekê min tête firotin û ew hevjîniyê jî pêk bînît yanî sehtketê dîv pêçebûnê dixwe gelek neşên ku dîvê şiyanê aha hevjîniyê pêk bînin bo yekê neşên zêrê bikirin ber ku pare nînin ratib nînin. Zêringir jî dine diyarkirin ku bi rêjeka zor mûçexwir û hewlatî qesta wan dikin û zêrên xwe difiroşin bo hindê ku jiyana xwe ya rojane pê dabîn bikin û Ji neçarî heta gustîra hevjîniyê ji tilên xwe dikin û difiroşin. Weke eger berê xwe dê bihayê zêrî, dolarekê ji seara cîhanî di Kurdistanê de kêmtir e. Çikî ji ber hindê firotin pitir e, yanî xelk pitir zêrê xwe difiroşe ji kiryarê. Yanî ev roj zêrê me hatiye xwarê salê 10 ji berê em nafiroşin. Yanî eger berê me bi xwe heftiyê kêloyek difirot, nuke em heftiyê 200 grama nafiroşin. Yanî ev e zêringirê baş. Hindek zêringir xwedê belkî feqîra mesrafa xwe nayîne der. Û behra pitir ev ê zêrî difiroşin mûçexor in. Ka birak hat du kur li gel gel hevjîna xwe, hevjînayî guharkê dixwe ji guhê xwe kirin, ev xwe ew kese bî mê mijê kir. Yanî got ez ê firoşim pêtiviyên mala xwe pê qedînim. Gelek haletê ev tiştayê çi hindek xwe helaqa tila xwe jî difiroşin. Ev tişte berdewam e yani. Wez'ek gelek gelek xirab e yani ev tiştê ji berî sê çar sala vê gavê heger tu miqarinekî kî li gel 10 sedê xelkek nemaye ser pê dixwe. Bi rêja 80 sedê qeyrana darayî karîgerî ser bazarê zêrê kiriye û zêringir jî dine diyarkirin ku ji bilî ziyanê çi qazanc di bazarê zêrî de nemaye û bazar pir e ji zêrî lê di beramber de vale ye ji bikiran. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.